وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Bismillahirrahmanirrahim. Heger tu nezanî tewhîd çi tişt e û tu karî bi tewhîdê nekî, tu xweşiya îbadetî û taetî nizanî. Vêca dê tewhîdê bo te dime diyarkirinê, tu jî bizane menayê çi tişt e û karî pê bike da tu xweşiyê ji wî îbadetî werbigirî, herwesa beramberî Xwedê Teala jî ser bilind bî. Destpêkê ramana tewhîd bizane. Tewhîd eve ye, Ve huwe îfradullahî bil îbadetî. Anku her peristineka hebit, îbadetekî hebit, bi tenê tu bo Xwedê Teala bikî. Tu bo çi kes dî nekî. Divêt bes bo Xwedê Teala bit. Her îbadetekê hebit, çi bit, biçîk bit, mezin bit, veşartî bit, aşkera bit, divêt tenê bo Xwedê Teala bit. Nimûnekê dibû te ser tewhîdê înim da tu giringiya wê bizanî. Evî esasî deyne vêrê, eve wekî esasekê te deynat û ser binvîse et-tewhîd, peristina Xwedê Teala bi tenê. Demê te ev esasê henê deyna, dê vêca îbadetî bi xwe serava bike. Nivêja û rojiya û zekatê û sedeqê eve hemî te bi xwe wisa serava kir. Herifîna vî îbadetî zehmet e. Boçî? Çinkî eslê li devte ye, esasê li devte ye, tewhîdê li devte ye, ji ber hindê tu dê xweşiyê ji vî îbadetî kî, tu dê feyde ji nivêca xwe kî, rojiya xwe kî, zekatê dî. Dê vêca madem tu dê feydey jê kî, evê tewhîda henê wisa ji bin rake, tewhîd demê te ji bin rakir, ev îbadetê te kirî hemî dê herifit û namînit. Îden tu dê peşêman bî ji ber wî îbadetê te kirî çinkî tewhîd li dev te nîne. Vêca gelek gelek pêtivî ye tewhîd li dev me hebit ku em tewhîdê bi kar bînin da ku îbadetê me pîç nebit. Hindîke tewhîd e dijî şirkê ye. Her gaveka tewhîd li dev te nema, Tu peristina Xwedê Teala bi tenê nekî, tu dê kevî di şirkê de. Dê kevî di kî ve de? Şirkê de. Û vêca hindîke şirk e, gel gava ket di nav îbadetî de, îbadetî pîç dikit. Bo nimûne, ev dîwarê hinde mezin tu dibînî û ev berê ê lê dikevit, ev berê henê şirk e. Dê çil dîwarî kit, dê herifînit. Vêca hindîke tewhîd e, dijî şirkê ye. Her gaveka tewhîd li dev te hebî, tu dê şirkê êye parastinê. Her gaveka şirk kete di îbadetê te de, dê çi lê êt? Dê îbadetê te hemiyê pîç kit. Vêca heger tewhîd li dev te nema, peristina Xwedê Teala bi tenê, tu dê keviyet şirkê de. Bo nimûne gelek ji bisirmana, Bisirmana dê bînî ev rûke kesekê dê bi xwe kine Xweda. Bo nimûne dê peristina qebrî kit. Me got îbadet, tewhîd divêt peristina Xwedê Teala bi tenê bit. Ev ê îbadetê qebrî bikit. Bo qebrî biçit sucdê û herwesa dua ji qebrî dikit. Mane eve jî îbadet e. Îbadetê qebrî, duakirina ji qebrî, çûna sucdê bo qebrî. Eve hemî îbadet e. Tewhîd li dev vî nema. Dê çi lê êt? Dê şirik kevit di îbadetê vî de. Ji ber hindê her kesekê îbadetê qebrî bikit, dua ji qebrî bikit, bo qebrî biçit secdê, dê şirik kevit di emelê wî de, karê wî hemî dê pîç bit, tewhîd li dev namînit. Dê çi li emelî wî êt? Hemî dê herifit. Dê pîç bit. Herwesa gelekê teyn dê bînî îbadetê senemî dikin. Dê bo senemî çune secdê. Dê peza bo senemî ser jê kin. Sucde birin û û herwesa pez ser jê kirin eve îbadet e. Demê te bo xeyrî Xwedê Teala serf kir tu yê kevî şirkê de. Îden ew emelê tu dikî di hemî herifet. Herwesa şirkek diyê heyî bêjin şirka hejêkirinê. Ku însanek e tu dê gelek gelek hejê kî. Hejêkirina wî dê înî beramber ya Xwedê Teala. Bo nimûne, sucde birin divê tenê bo Xwedê Teala bet. Berê xwe bide vî zelamî çawa bo jinkê çûye sucdê. Boçî çûye sucdê? Çimkî hind hejê dikit. Hejêkirina wî welê kirî şirkê bi Xwedê Teala biket. Îzen gel gava wî ji secde bir ji xeyrî Xwedê Teala dê kevite şirkê de tewhîd li dev namînet îbadetê wî hemî. Dê herifit. Herwesa gelekê teyîn heş reîsê dixwe dikin, herwesa heş serokê dixwe dikin. Evê tenê dê bînî hejêkirina wan dê welê kit heta bo evî kesê henê biçite sucdê. Reîsê te bila tu hejê bikî. Bila tu qedrê wî bigirî. Bes emma tu bigehînî pila xwedayîniyê tu bo biçî sucdê, eva henê dê kevî şirkê de, tewhîd li dev te namînit. A ji ber hindê gelek bo serokê dixwe û reîsê dixwe diçin secdê. Eva henê şirk e. Îca gel gava tu ketî di vê şirkê de, eve çi lê hat tewhîd li dev te nema, ev esase nema îbadetê te dê hemî herifit. Îca gel gava îbadetê te herifî tewhîd li dev te nema, Xwedê Teala ji te razî nabit. Dê cezayê te bi çi tişt? Cezayê te dê bite cehnem. Belê heger tu xwedan tewhîd bî, tu bes bo Xwedê Teala biçî secdê. Tu bes dua ji Xwedê Teala bikî. Bes tu bo Xwedê Teala xwe biçemînî. Ev e tewhîdê li dev te. Sehkê tu mirovek muwehhed î, tu zanî keyfxweşiyê li dev te ye, he? Sibehî tu bimirî jî Xwedê Teala ji ber vê tewhîda hene dê ji te razî bit û dê te daxilî behiştê kit. Çimkî esasê te dirist û temam e. Vêca em Bila tewhîda Xwedê Teala bi tenê bikin. Em bes îbadetê Xwedê Teala bi tenê bikin. Bes bo Xwedê Teala bi tenê biçin sicdê, dua bi tenê ji Xwedê Teala bikin da em serferaz û serkeftî bin. Her gaveka me ev çende kir tewhîda Xwedê Teala bi tenê kir, dê dilê me xweş bit, dê Xwedê Teala jî ji me razî bit û em dê çine di behişta Xwedê Teala de. Vêca bila em hişyar bin, şirkê di îbadetî de nekin. Her gaveka me şirk kir, Wekî vî berî wisa îbadetê mirovî di hemiyê herifînit û pîç kir. Dubare dibêjim, tewhîd eve ye, peristina Xwedê Teala bi tenê. Her gaveka te peristina kesek dî kir, çi pêxember bit, yan melaîket bit, yan mirov bit, şêx bit, welî bit, qebir bit, her kesekê hebit tu îbadetê wî bikî, bizane tewhîd li dev te nîne, tu dê kevî şirkê de, Xwedê Teala me jê parêze.